Fermandarê Hêza Parastina Êzîdxanê Heyder Şeşo ji Rûdawê re dibêje, Bandora fermana DAIŞ'ê li ser Şingalê niha li ser Kurdên Êzdî ji fermanê bi xwe mezintir bûye, ji ber ku gelek plan li dijî Kurdên Êzdî têne meşandin. Heyder Şeşo dibêje, Aliyên serekî li Iraqê di bin buhaneyên cuda de naxwazin rewşa Şingalê asayî bibe û xelkê vegerin cihûwarê xwe. Li dîtina min de tesîra piştî fermanê li ser miletê me Êzidî û xelkê Şingarê bi umûmî û bi şiklekî xas û taybet xelkê me Êzidî tesîra wêneya piştî fermanê bi gelek gelekî ji fermanê meztir bûye. Ji ber ku plan û muamira li ser Şingar gelek gelekî zaf bûne. Heke etrafê di reîsî li dewleta Iraqê de bi rastî jî naxwazin ku ev ro wez'ê Şingar û xelkê Şingar li Şingarê vegerê û hetankî ku ez bêjim ew xelk bi aramî bijî. Lê cih her wextî derfete derfetik hebê ew ê derfetê bi cî be cî nakin. Hicet hene ke ew elesas etraf ê eskerî li Şingarê de hene ya hicetin hene elesas meselê tifaqiyate di neqebîne wan û Herêma Kurdistanê cî be cî nabin. Li dîtina min de ev e planê piştî de piştî mesela DAIŞ û piştî îbada miletê me yê Êzdî li Şingarê ji planê DAIŞ bi xwe meztir bûye û tesîra wê meztir bûye ser miletê.